الإعلام لفوق، إشارات النصر لفوق. لا حياة بدون نظام. Şoreşgerên gerîla her bijî bo HPK, her bijî bo YPG û YPŞ, her bijîn. Her bijî yadê, her bijî. Xeta gelê Kurd a sor e. Taybet were ciwanê diyar dikin ku agahiyên ku agahiyên li ser ragihandina dewleta Tirk a faşîst belav bûne divê demdest bê zelalkirin. Agahiyên ku derheqa Rêber Apo a gelan de digire çavkaniyên çavkaniyên xwe tecrîda girankirî ye. Em hebûna xwe di hebûna Rêber Apo de dibînin. Ji ber vê yekê jî ji niha zûtir divê ev tecrîd were şikandin û azadiya Rêber Apo ya faşîst misoger bibe. Ji bilî vê her qad wê bibe qada çalakî û serhildana û di her rewşeke cuda de dewleta Tirk a faşîst û hevkerên wê berpirsyar be. Dema dema mijar Rêber Apo be hebûna me mijara gotiniyê ye û her û ji ber vê yekê jî her cure helwest rawe ye. Weke ciwanên Rêber Apo derveyî Rêber Apo ku kes nikare me bide sekinandin. Hetanî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo neyê misogerkirin jiyan ji me re û ji her kesî re heram e. Ji ber vê yekê jî dîlmesta malbat û parêzên Rêber Apo biçin Îmralê û şert û mercên hevayîtî hevdîtinê bên avakirin. Banga me li tevahî ciwanan e her qad bikin qada serhildanê û têkoşîna destxistinê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Dem dema azadiya Rêber Apo ye. Bê serok jiyan nabe. Bijî Rêberê gel. Rêber.